Ev ya rast yanî hetanî anaka rewşa geleka gelek xelka hey hetanaka nehênî nexuyaneyê yanî gerek yanî buxtê gava DAIŞ bi dawî tê û zindanê wana deriyê wana vedibin gerek tevgera siyasî ya yanî rêveberiya xweser be ya rêveberiya qesedê be wana yanî gerek bida xuyanîkirin ev kesana li kû de kêmane xelkê li Kobanê dîl ketibûn ya hatibûn revandin xelkê li Efrînê hatibûn revandin xelkê li Rojava yanî li Qamişli Dêrikê Amûdê ji aliyê DAIŞ'ê vê yek hatibûn revandin û di zindanên wana de bûn hetanî îro rewşa wana winda ye ev tişta gerek yanî li ber rawestin û karibin Tiştekî ji xelkê war bêjin, tiştekî ji mirovên wana re bêjin ka ev kesana li kû de kêmane. Lê mixabin hetanî ana ka ev tiştaya nebûyî û eva jî em lê dinarin êk ber di berpirsiyar in. Ew kesê ku şerê DAIŞ'ê kirin û karibûn DAIŞ'ê bişkînin. Lê mixabin yanî dîl û kesên girtiyê me li cem wan hetanî ana ka diyar nebû ji me re bê ka rewşa wan çi ye. Baş şaştî jî çêbûn. Wextê gava ev dîlê hanê pev diguhertin. Yanî girtiyên li cem DAIŞ'ê û girtiyên li cem YPK ya Qesidê pev dihatin û guhertin. Ez dibêjim ev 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 nerîna hanê ya ev karê hanê jî xweşik yanî li ser nehat xebitandin gê çi dîlên me yî li cem DAIŞ'ê hebin girtiyên me li cem DAIŞ'ê hebin gerek yanî têk hetana vê gengeşa hanê de vê van têkilî hanê ke bi DAIŞ'ê re bû ez ê li cem xwe bernadim hetanî ez rewşa girtiyê xwe yî li cem wan a Ez diyar nekim ana zanim bê kanî sax in ya şehîd ketinê ya wana. Divê me vêna li ber çava bibîne. Lê mixabin dîsa em lê vedigerin ev ketin vê şaştiya hanê de û şer berdewam kirin bê van girtiya hanê bidin berdan yan. Ê me em lê dinerin ev metirsîneke mezin ser civaka kurdî çê dike li ser hebûna miletê kurd çê dike. Wextê ev ê DAIŞ'ê ê serê xelkê dibirî û ê xelk tune dikirin yanî evaya ji wê fikr û ramanê xwe venegere ji wî jî xwe venegere evaya jî wek olek li cemê yanî wek eqîdakê li cemê hînakê wê eqîda hanê dişopîne. Îro wextê gava dibi girtî li cemê em wana serbest berdin wek em ji wana re dibêjin herin tiştê karê ku dikir dîsa berdewam bikin. Ême em dibêjin ev kesana neyên dadgehkirin yanî û hedik ji wana re neyê danîn sînorek ji wana re neyên danîn. Yanî heta bigê derece ev kesê ku serê xelkê dibirîn gerek serê wan jî bên bên birîn û venegerin civakê dîsa we xerabiyê hanê nekin. Şaştîkê mezin dikirê rêveberiya xwe sir gava wan serbest û azad be.